Şadî Bora me ji bo pirtûka Çand û Sinc navîn dido. Îro waneya me li ser xerabkirina çand û sinc dido. Li vê derê berî her tiştî em ê qala çanda lasayî bikin. Ji xwe çanda lasayî tê wateya çi? Ji xwe dûrketin. Ji xwe wexta ku ev kesê hanê ji xwe dûr dikeve, em bêjin çanda xwe ji çanda xwe dûr dikeve, çanda xwe nade qebûlkirin û xweşikdîtina ew çanda lasayî, ew çanda em bêjin ji kesê derve yan jî li gor ku dişopînê li kesê derdora xwe yan jî di riya em bêjin ragihandinê de dibîne ku ew çanda hanê ji çanda ayîna xwestinê ji xwe xweştir in. Ji xwe em bêjin ev kesê hanê jî êdî ji ew jêhatîbûnê xwe em bêjin dûr dikeve. Li vê derê ev tiştê ku tê meşandin bi piraniya xwe me got li ser Rojhilata Navîn e. Ji ber ku em bêjin di Rojhilata Navîn de ewqasî çandeke xwezayî hatî jiyankirin, ew kesên ku di hundirê çanda em bêjin di nava Rojhilata Navîn de çandekî xwezayî dimeşînin, heya astekê ew kesê hanê hîn jî di nava em bêjin gundan de jiyan dikin, çandiniyê û em bêjin lawirvanî li cem wana heye. Kedîkirina em bêjin lawiran ji ber ku ev kesê hanê ev girêdanê wan î xwezayî heya ana roja me yê ana hene dixwazin ev gundê hanê bên valakirin di hundirê bajaran de ew kesên kole yan jî ew kesên em bêjin ji çanda xwe dûr ketine zêdetir bikin ji ber vê yekê ew kesê hanê ev wek çandekî lasayî yan jî ew çanda sexte Yan jî ew çanda em bêjin vala di hundirê van kesên hanê de bimeşînin, nexasim li ser ciwanan û li ser jinan bi taybet li ser van kesên hanê bimeşîn ji ber ku ew jina ku hat pişaftin ji xwe ji dîroka xwe û ji çanda xwe dûr dikeve. Ev kes êdî wê zarokna xwedî bike em bêjin bê çand, bê sinc li gorî em bêjin ev kesê desthilatdar dixwazin. Ji xwe ew ciwanên ku wê sibe du rojê din Wî welatê hanê avan bikin, ew jî heger ji ji rastiya xwe dûr bikeve, êdî ev kesê hanê wê çawa bibe? Kesekî li gorî bercewendiyên ew kesên desthilatdar yan jî ew çanda ku jêr hatî çêkirin, ji ber ku di nava çanda em bêjin her miletekî de her tiştê ku ew miletê hanê dixwazin yan jî ew civaka hanê dixwazin hundirê wê çanda hanê de digihîne kesên em bêjin nifşê piştî xwe. Heger em bêjin di di ew pêşeroja ku ew dixwazin bigihêne yan jî ew pêşketina ku dixwazin bigihêne, parastina ziman, parastina ew pîvanên civakî û exlaqî, ev qas tiştê hanê ew kesê desthilatdar dide guhertin, li vê derê ev qas tiştê hanê wana jê dûr dixe, wana bi bi çandekî nû mijûl dike, şermkirina ji zimanê xwe, şermkirina em bêjin ji Her tiştê ku girêdayî van kesê hanê ne, ew kesên yan jî kal û bav û kalên wan a, bi vî rengî çandekî çawa din ava kirin, çandekî em bêjin lasayî, çandekî ewqasî ji wan kesê hanê dûr in. Lê ew kesê hanê jî tên bi wan bi wê çanda hanê tên xapandin, li gorî wêna jî hêdî hêdî dimeşin ji ber ku wek rengekî xweşikbûnê didin wê çanda hanê. Ji ber vê yekê ew kesê hanê, ew ciwanên han yan jî ew jinên han bi bi vê çanda hanê tên xapandin. Ji xwe em qala em bêjin çanda dûrketina ji xwe. Çawa ew kesê hanê ji xwe dûr dikeve? Ev tê çi wateya em bêjin çanda ji xwe dûrketin? Li vê derê ew kesê hanê ji cewherê xwe dûr dikeve. Ew cewherê ku di nava wîna de ye, em bêjin bi hezarên sala ev kesê hanê heger em bêjin ji dema civaka xwezayî ew kesê hanê wek bingehek jêr tê danîn, li gorî wê ne ew pîvanên civakî û exlaqî û ew sincê ku ku di hundirê wê civaka hanê de hêdî hêdî kom dibe û ser hev de tîne ku roj bi roj em bêjin ew civaka hanê di nava wê em bêjin wan pîvanên hanê jiyan dikin, êdî ew wek cewherekî mirovan çêdike, ew cewherê ku çilo mirov hay ji xwe û derdora xwe hebe, çilo girêdana wî na bi xwezayê ve hebe, çilo girêdana wî na bi derdora wî na re hebe, her tim û daîm karê ku bike ji bo em bêjin wê civaka hanê û xweşikbûna wê civaka hanê û xweşiya kesê em bêjin derdor her kes ji hev re bike, ev tiştê hanê ew cewherê ku di nava Mirov di hatiye çandin, ew cewherê ku hatiye çêkirin, ji xwe ev kesên desthilatdar dixwazin ew mirovê hanê ji wî cewherê hanê derkeve yan jî ji wî şiklê yan jî ji wî qalibê hanê derkeve. Çima? Ji ber ku ew mirovê. Hay ji kesê derdora xwe heye û hay ji xwezaya xwe heye di nava em bêjin pergala desthilatdariyê de yan ji nav em bêjin kesê desthilatdar de nayê qebûlkirin. Ew kesên kole dixwazin, ew kesên kole karê wan a çi ku her tim û dayim ji wan re kar bikin. Ji xwe em bêjin ew kesê kole her tim û dayim bi tiştekî li derdora xwe ti carî nefikire. Fikra wî na tim û dayim çi be, çilo kar bike û bi kîja rengî kar bike. Ew pêşketina ku pêr çê bibe, ji xwe ew kesê desthilatdar napejînin ji vê vê yekê, dixwazin wan têxin qalibekî de, ew qalibê hanê ji xwe hatiye hazirkirin ji ji aliyê ew kesên desthilatdar ve, ev kesê hanê gerek bi vî rengî jiyan bike. Tenê zêdî vî tiştê hanê, zêdî vê fikra hanê, zêdî vî tiştê hanê jî gerek negeyê heger ji aliyê madî de be û hem ji aliyê manewî de gerek ev mirovê hanê zêdî vê fikra hanê jî zêdî vê fikra hanê dernekeve. Çima? Ji ber ku naskirina em bêjin ew kes hanê dema ku cewherê xwe nas bike, ji xwe êdî ew lêpirsîn pê re şil bi ka ew kesî hanê kî ye. Ka girêdayî çi çi em bêjin civakê ye, ew civaka hanê ki çawa jiyan dikirin. Çima di demekê gelekî dirêj de ew kesên ku di dema berê de bi hev re jiyan dikirin, rengekî gelekî xweş yan jiyanekî gelekî xweş bi hev re derbas dikirin, bê ku ew pirsgirêkê ku ev qas ev 5000 sal û vir de ku derketine, ew şerê hanê û ew qas Kuştina ku di dema mey ana diçê bi, di wê demê de tune bû. Ew sedemê wîna çi ye? Êdî ev kesê hanî difikir, ka zimanê wî çi ye, çanda wîna bi rengekî çawa ye, cil û bergî wîna çawa ne? Ji xwe bi van tiştê hanî êdî ew kesê hanî dema ku bihizire, careke din vedigere cewherê xwe. Ji xwe ev tiştê hanî me got kesê desthilatdar napejirîne, naxwaze ev kesê hanî bigihê wê asta wê fikiran. Ji ber vê yekê di riya em bêjin heger ragihandinê de bi di riya her tiştê ku Bi destê wî dikeve, dixwazin ev kesê hanê kole bibe, ji rastiya xwe û ji cewherê xwe dûr bikeve. Ji xwe çanda pişaftinê. Ji xwe ew rengê pişaftina ku kesên desthilatdar dixwazin bimeşînin bi di rengê wê nan. Rengê yekem ji xwe me got raste rast ew kesê hanê her tim û dayim di di astekê de her tim û dayim dixwestin Têkevin Rojhilata Navîn de ku wan kesên hanî li gorî xwe em bêjin perwerde bikin. Ew asta hanî êdî hat derbaskirin ji ber ku ev qas pêşketinên ku çêbûne di dinyayê de, di riya televîzyonê de, di riya radyo de be, di riya înternetê de be, ev kesên hanî êdî karin xwe bigihînin van kesên ku di hundirê em bêjin Rojhilata Navîn de yan jî ew kesên derdora xwe karin xwe bigihînin miletê xwe. Ew qas pêşketinên ku di dinyayê de çêbûne û ew qas hêsaniya teknolojiya ku çêbûye di hundirê ku bigihê destê her kesî, êdî ev kesên desthilatdar ji xwe vêna dixwazin. Çawa ew kesê ku di dema berê de tiştek ne televîzyon hebû, ne radyo hebû, ne em bêjin telefon hebû, ne tiştek hebû, çawa yê karibe mêjiyê wî kesê hanê biguhere gerek wek heya astekê ew ew têkiliyek mubaşer navbera va her du kesê hanê de çêbibe heya ku karibe vî kesê hanê bide guhertin. Ê ev tiştê hanê hatiye hêsankirin di dema me an de ji ber ku ew qas pêşketinên ku di dinyayê de çêbûne di riya em bêjin vîdyokê de, di riya em bêjin nûçeyekê de, di riya gelek tiştên em bêjin ku heya astekê belkî derew heya astekê derew in ji xwe yan jî ew tiştê hanê di hundirê civakekê de tune ye lê wek rengekî civakekî çêkirine di hundirê eflamê xwe de di riya museselatê xwe de ji war didi xuyanîkirin ew qasî xweşiyek em bêjin heger li Ewropa heye yan jî li derdora wê nabe yan jî li Amerîka yan jî kamê wê kwê derê ev qas xweşiya hanê li wê derê heye ka heger hûn jî bixwazin û eynî sîstema ku em dimeşînin ew sîstema desthilatdarî heger hûn jî li cem xwe bimeşînin ji xwe hûn ê jî ew qasî kesin dewlemend bin ew qasî kesin em bêjin wê rehetî li cem we çêbibe wê xweşî li cem we çêbibe. Ji xwe çandekî wilo dixwazin bigihînin van kesê em bêjin li vê derê. Di riya wê de jî em bêjin hem tîcareta xwe jî dikin, ew bazirganiya ku dikin çilo ji ew kesên bi nav û deng ji mumesilên wan yan jî kesê ku distirên ev kesê yanî li gorî ew cilê ku li xwe dikin yan jî saetê ku li xwe dikin yan jî ew çi tiştê ku hebin li xwe dikin di din xuyanêkirin va ev kesê yanî we wilo li xwe kirî Wan eynî wan cilê hanê daxin wan sûkê hanê ji bo ku ev kesê hanê êdî heta di cil û bergê xwe de jî bê pişaftin dûrî her tiştî ê ku girêda wî ne wek girêdayî çanda wî nanê jê dûr bikeve. Ji ber vê yekê ev qas guhertinê hanê dixwazin hundirê wê civakê de çêbibe ku ew civaka hanê ji xwe. Dûrî cewherê xwe bikeve, dûrî em bêjin dîroka xwe, zimanê xwe, çanda xwe, sincê xwe bikeve, sibe di rojê din têkeve bin bandora, em bêjin rast rast têkeve bin bandora kesên desthilatdar, êdî nema karibin jê vegerin jî, çima ji ber ku êdî ew kes yanî ji bo ku bû ji ber ku bû kesekî kole, kesên kole jî ava dikin, ti carî çênabe ew kesê kole jî hemberî ew kesên desthilatdar serê xwe rake ji ber ku ew xwe jî rastiya xwe nas nake yan jî dîroka xwe nas nake. Heya ku ev kesê anê dive negere dîroka xwe nebîne ew çiqesî mirov in rast bûn çilo ew jiyanekî xweş bi hev re jiyan dikirin wê nikaribe em bêjin serî rake li hemberî ev kapîtalîzma ku heyî yan jî ev desthilatdariya ku heyî. Li vê derê waneyê me bi dawî dibe. Em pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Ji xwe pirsê me yê nirxandinê dipirsin. Pirsa yekem ji me re dibêjî çi? Xerabkirina çand û sincên civakê bi çi awayî hatine meşandin? Ji xwe me got gelek rê û rêbazê meşandina xerakirina çandê li ser civakê hebû. Heger em bêjin di riya Ragihandinê de bi ev kesê hanê hatine pijaftin, ew çanda lasayî, çawa ew kesê hanê didin xuyanêkirin ku ew çandekî xweş û nû heye û ew kesê hanê gerek ji çanda xwe şerm bike. Ev kesê hanê ji veqas yan ji cewherê xwe yan jî evqas dîroka xwe, sincê xwe, çanda xwe dûr bikeve, di riyan vaqas tiştê hanê de ew kes xwe giyandin wê asta ku ew çandekî çêker li ser van kesê hanê yan jî li ser miletên derdor hatine meşandin. Pirsa di dua dibêjî çi? Çawa civakeke azad tê avakirin lîkolîn bike. Ji xwe ev şagirtê me karin di hundirê refê de hem bi hev re lîkolînekê çêkin hem jî karin di riya guftûgoyê de xwe bigihînin astekî ku çawa mirov xwe ji veqas evqas qeydên ku ha li ser wê civakê hatî çêkirin ewqas dûrketina ji ew civaka rast yan jî ew çand yan jî dîroka me çilo em karibin carekê din vegerin wê derê ew azadiya xwe bibînin lîkolîn bikin. Li vê derê waneya me bi dawî dibe, bimînin di xêr û xweşiyê de.